Kovarên ku li Diyarbekirê di 130 salên dawî de bi zimanên cuda hatine çapkirin û weşandin di pêşengehekî de hatin pêşkêşkirin. Pêşengeha ku li birca keçeya Kela Diyarbekirê hat vekirin de beşdaran ji bo bîrdanka çanda bajêr vekirina pêşengehê girîng nirxandin. Nav Amedê, paytaxta Amedê de zimanê Ermenî, Suryanî, Arabî, Kurdî, Tirkî 130 salê de çi derketiye ve hafıza huner û çandî ez dixwazim bînim dîtin. Bidin naskirin. Em li kerê de heta kerê hatine. Em ya ser sirayekî rêskî bibînin. Nivîskar û weşangerê ku hin ji wan kovaran weşandine jî di pêşengehê de civandina kovarên bajêr girîng nirxandin û balê kişandin ku bi xebatên wiha çand û bîra bajêr tê parastin û qedra kedên ku ji bo çandê hatine dayîn jî tê girtin. Kovara ku me em 11 heval em 11 nivîskar em gihîştin hev di tinebûnê de me kovarek derxist wê hingê xebatek ne pir em bêjin berbiçav bû lê niha dibînim ku berfirehtir bûye nivîskariya Kurdî û rewşenbîriya Kurdî û xwendekariya Kurdî û her wiha gihîştiye qonaxeke wisa ku karibe pêşaneyeke bi vî rengî li darxe hîseke hem hêzek dide min hîsek wisa ye hem jî kêfxweşiyekê bi min re çêdike. Ji 65 kovarên ku li Diyarbekirê bi zimanên cuda hatine weşandin çil ji wan di pêşengehê de bi nivîskar û ketkarên xwe ve tên danasîn. Kovarên ku di 130 salên dawî de li Diyarbekirê hatine çapkirin bi pêşengehekî ji bo serdana welatiyan hatiye vekirin. Pêşengeh dê di navbera 8 û 27 mijdarê de ji bo serdana welatiya vekirî bimîne û rêveberên pêşengehê girîng dibînin ku bîrdanka bajêr di van kovaran da welatî bibînin û li ser mikûr bibin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.